Xuşk û birayê têja amade bûyê berêz em programê me piçek mabû ji xwe me dest pê kir serî bes piçek programê me mabû. Xuşka Ronak dê bûwa behsa çekê behsa vê îdê ketin û ramana vê îdê çi ye û Pîr Hisên dê bûwa qewlekî bêjitin her ew jî bila kerem kete ser mesrehê û ji xwe me di pêşiyê ji da got me ewek wa hey qur'ek wa hey Sersalê ve girêdaye pîkanê, em dê du nava ji wan jî bê dê hilbijêrîn û dê bakeynê bêne ser mesrehê. Xwişk û birayê têja, ez dixwazim ez ser vê mesrehê ez bi xêr hatineke taybet bo Mam Xelîl bavê Şahînî tu ser sera û ser çava hatî û sibey Mam Xelîl dê ber welatî ve çitin. Dê barekî dî xêrê ji bo xwişk û birayê me betin êl welatî. Ez bêjim rêka te vekirî bit Mam Xelîl û bi xêr biçî û bi xêr vegerî. Tu ser çava hatî Mam Xelîl gel misqutana we. No xwişka Ronak dê piçekê behsa vê îdê ketin. Kerem ke xwişkam. Gelek supas. Çend xalekên giring ser Çarşembuwa Sor. Cejna Çarşembuwa Sor we hemûa careke dî pîrozî bit. Cejna Çarşembuwa Sor kevintirîn û pîroztirîn cejna me Êzdiya ye. Kevnatiya vê cejnê di zivirte destpêka afirandina kinyatê. Ev cejne dikevîte çarşembuwa êkê ji meha nîşana roj helatê. Destpêka salnûbûna çarşembuwa sor ya navdar e. Êvara cejnê de çira û fitîl li ber nîşangeh û xas û çakên me têne vêxistin û duaya dikin û û zarok û gencên me qesta deştê dikin û bo înana kulîlkên Nîsanê û giyayê û kariyê ku roja cejnê de dibêjinê bênav ji ber dijwariya wê. Kabaniyên mala hîka dikelînin û û hîk kelandin ramana hindê ye ku di vê rojê de erd cebiriye. Û hîka bi hev renga dixemlînin û rengan reng dikin. Ji bo ramana hindê ye hev milyaketên me em bi hev renga hîka dixemlînin ji ramana hindê ye ji bo hev milyaketên me ye. Di vê sebeqa qewlî de dibêjit, Çarşemb û rojeke bi hisab e, ji ba meleka hatiye ev cewab e, Dergeyên xêra divekirîne ji rojhelatê û bo rojava. Roja cejnê, kabaniyên mala qeftkên gula û bi qalkê hîka dergeha vedikin. Di vê sebeqa qewlî de dibêjitin, Laliş ku dihate li erdê şîn bûn nebate pê zeynî çiqas kinyate. Em dikêmîn Xwedêy temam e. Supas. Xilmet qebûl Xwedê xêra te qebûl biket. No jî dê rê dema Pîr Hisên boa qewlekî bêjitin. Pîr Hisên kerem ke zehmet nebit. Pîrê min kerem ke zehmet nebitin. Li pêşiyê ez xatira bi xêrhatina we hemû dikim. Ez vê cejnê li we hemû pîrozî dikim û ji Xwedê û Tawsî Melek dixwazim cejneke ev berfireh bê, cejneke bi xêr û xweşî bê, saleke bi xêr û xweşî bê. Û her sal bi xêr û xweşî be ser me Êzdiya hemûyê de bi tifaq bê, bi îman bê, bi aqûbet bê û serkeftin bê înşala. Bi destûrî Xwedê û Tawsî Melek. Eva qewlê çarşemê ye ser xatira çarşemê. Xatira sala nû ka pîroziya çarşemê li nav miletê Êzidî de çend e, çendî giring e. Çarşembê rojeka fadil e. Melek Fexredîn hebandibû ji eşq û dil e. Belê nas nake ruhê dixafil e. Çarşembê bo me rojeka hesab e. Ji ba Amerîka hatibû ev cewaba Belê deriyê xêra vekirî ne ji rojhilat heta bi rojava. Çarşemê berkirî kerasa û bo me danabû asasa nabê xweş libsî malê bikî xelasa. Çarşemê rojeke xasa û mêrê êzdî sê rukna bo xweş îmanê bike asasa tawsî melekî qadir e wî ji agirê canimê bike xelasa. Her sê rukne çî ne? Çunku li hêre de qewlekî me wê hey şahdê pê det Dibêje feqîriya me 99 erkanê miqerrir in, ji 99 a bixwaze jê bi'elim in, da roja babek li dîwana mîr pê bikelim in. Ew her sê erkan çî ne? Erkana ewil rastî, rastî rêya Xwedê ye, rastî navê Xwedê ye û Xwedê hejiya rastî kirî û rastî lê ziyadê de geleke mezin e û qedrê rastiyê lê ziyadê de gelek e. Padşahî ji ba xwe bîrastî, wekû mam, wekû mûm û çirayê pê ji destê xwe ve guhastî. Erkana duê heya ye. Heya çi ye? Heya şermî ye. Heger bişir ji Xwedê şerm biket, dê rêzê li miletê xwe girît, dê rê, dê îhtirama miletê xwe ke, dê îhtirama gundiyê xwe ke, dê îhtirama cînarê xwe ket. Dê îhtirama dayik û bavê xwe ke. Şermî gelek e. Erkana duê heya ye. Peşayê li ba xwe kiribû peyda ye, meclesim navê Şîx Hadî Melek Şêx Hesen Ava ye. Erkana siyê nasînî. Nasînî çi ye? Îro roj Xwedê em ê dayîn Êzidî, zimak de hermeta Êzidî, Kalê zidiyatiya me de çê hatiye gotina û qewl û qesîdê me çê hatiye gotina tiştê li êzidiyatê de di lazim em jêk bizanibin, em jêk ferq bikin. Ev her sê erkane ne gelekit pîroz in û her erkanek jê kilîta 33 erkane ye. Lomanekê go her sê erkana bo xwe bike asasa ta û sîmelekî qadir e te ji agirê canimê bike xelasa. Çarşemê xweşkirî jiyana û bo bo me kesikkirî deşt û çiya û zevî û zozana hemû keramata padşahê min î Êzdan e. Çarşem bû ji me re gelek e, çendî siûd heyne felek e, hemû bi destê Tawisî Melek e. Çarşem û tê destpê de û mêrê Êzidî îbadetê biket bo Xwedê. Bi taqet û zêde Tawsî Melek dê lê bête feyde. Dema çarşem bû rojhilata û mêrê Êzidî zû rabête ji xwe sibê ya û medha sine bide bi navê Xwedê ya dua Tawsî Melek ya lê ya. Dua Tawsî Melek wal kê ye? Dua Tawsî Melek na li Êzidiyê bêbext e, na li wî kesanê fisad e, na li kesanê xebira bidizit û navbera navbera xelkî nexweş biket û fisadiyê û bêbextiyê nav miletê xwe biket û tehmê batil bo milet bo xelkî çêbiket û malê xelkî bi xurtî bixwit û însanekî hevalê xerakirinê bit, însanekî hevalê fitnê bit, darkê fitnê bit. Dua Tawsî Melek nal van kese. Dua Tawsî Melek wal kê ye? Dua Tawsî Melek wal wî kesî ye êb êzda xwe razî, êb kesan kesana xwe razî, êb hed û sedê xwe razî û kesanê êb îşê xwe razî bit û dana xwe del gerkirî pê razî bit û bi rêz û rism û qanûn û yê têzda xwe razî bit Tawsî Melek dua Tawsî Melek alê ye. Tawsî melekî serwer e. Ew melîkê herş herş û her e. Ev dinya Ew zane ev dinya çend qender e. Ax û av e û ba ye û agir û ber e. Ya tawsî milet tu milet tu melikê herş tu melikê axretê û dinê yî tu me bidêye xatira çarşemê û her 12 mehayê belê tu me rakî li fecrê da bikîn îbadet û duayê. Îbadet li me ya fer e. Îbadet ne xêrek em î dikin. Îbadet karekî Xwedê em î dikin çawa me yê Îbadet ne xêrek em ê dikin, îbadet deynekî Xwedê li ser me ye em çawa em ê di rojên xêrê me rojên xêrên heyîn û rojên ferz. Rojên xêrê xwedan karêt yekê bigirêt, deha bigirêt û karê çuwan negirêt. Belê rojiyên êzdî ferz in. Eva heger mêrê êzdî nesax jî bit, kar li ser xwe bikete deyn. Bes îbadet jî wextê duaya sibê em ê dikin û duaya îvarê em ê dikin û şada dînê xwe yê didin. Ne xêrek em ê dikin deynekî Xwedê ser me ya mît ser me ya. Çawa em ê sibekê tiştê dixwin û nîvro firavînê dixwin û şîvê dixwin. Mana ev jî çendî jêk ev jî çendî jêk kede li me helal biket. Îbadet me ya fere. Çarşemê nekin zan û zerera dal nekin zerera cehwera bidin mehdera. Li mehdera den biket û çarşema serê Nîsanê bi reng biket û emelê xwe safî biket. Emelê xwe safî biket. Ji xilmetê, ji xîretê, ji aqûbetê û dîsanekê ez îda wan ma pîrozî dikim û emî dikim min Xwedê temama û rehme li dê bavê halê godar e. Xilmet qebûl pîrê min, Xwedê xêra te qebûl ket û xizmeta te jî qebûl biketin. Xwişk û birayê têja, ez dixwazim bînme ziman ev ava hatiye kirîn, kola û fanta ji layê sê şexsa we hatiye kirîn, bi xêr bo mala Êzidiya Xwedê xêra wan qebûl biket. Ez dixwazim navê wan jî bînme ziman, Adil Gabarî, Remzî birayekê min û Mahir Doxatî. Xwedê xêra we qebûl ket û bo we bi xêr nivîsitin. Xwişk û birayê min, me gotibû em dê hîkanê, dê du nava ji nav we hemûçka hilbijêrîn, du kes hîkanê bikin, êk dê xelatî bet û ê duê dê bo me nuktekê yan serhatiyekê bêjitin. Em dê niho wan du kesa dê gêrîn ka dê kî derkevitin. Reyan birê min, Xwedê ji bedela we bitin, em ê êkî înîne der. Bila kerem kê Fuad Xoşabî. Fuad Xewşabî zehmet nebit. Ê duê jî. Yê duê bira kerem kê Şemo Elî ji Xanesorê. Kerem ke Şemo Elî ji Xanesorê. Kerem kin zehmet nebit. Oo, xalê min Şemo hîka xwe jî naya. Bes xalo. Şebab rehme li babê we dengê we. Ya xalê min şemo şikest. Çê nabe xalo. Oo Fuadî bir. Fuadî serkeft. Xalo, tu dê bo me nuktekê yan sohbetekê bêjiye bikenî bir. Qusûriyê negire. Xalo tu dikarî stranekê jî ji me re bêjî. Xalo wextê me nema zehmet tiştekî em ay kiçkok bijî tişt nabit. Dê seheb bî? Eve tu dê tiştek yer bo me kê dê seheb bî. Kerem ke xalim. Ez vê îdê li we temama pîrozî dikim û ez xêrhatina we hemû dikim. Yekî Şingalî bû. Î belengaz bû. Derdê wî bû xwarinekê tiştekî bi xwe li derekê. Go go xwediyo ez î birçî me. Tûfengik sibehî teqî. Go gotinê kiya go hewran mir. Go xwediyo te çima hewran kuşt? Go te Berkêt kuştba babê Miradê Berkat. Ya te Şêx Xelef kuştba go ke te gotba min mişkê hewran kuştba. Go tiştekî hewran nîne em ê ji nêza mirin. Ez gelekî îhtîdar dibim Şingaliya. Şingaliya gote min ku nukteke welatiya bîje. Vêca inu cimhûrê welatiya bitir e. Ez çiqê tirsam, min tirsa ke min Ebû Şahîn gelek nukte li ba min in bes min navêz bîj min welatiya ez newîrim. Ez gelekê silavên min ji we hema re heyîne ezîzê min î. Xalo bêje mala Êzidiyal pişta te nuktekê ser nuktekê ser me welatiya jî bêje. Ez yekê nabîjim ez ne. Temam saeta te xoş ka sohbeta me xoş bit. Gelî xwişk û bira kekê Fuad jî em pê hisiyayn ku ew strana û miqama zanitin ew jî dê bo me stranekê bêjitin da sohbeta me xoş bit da bi te êk bi êk. Kerem ke kekê min bi xwedê tu xilas nabî. Bes ez ê tiştekî bêjime te, te got te çiyê bibet ew dê bes xelatê xwe be. No tu li min xayî bû te got ev ê stranekê bêjî. Ew ser wî birayî dikeve stran. Ez min a birî çengûjê mî kir. Temam êke kiçkok ma çênabitin. Temam temam kekê Mîsaq xelatê birayê min bîne ê kekê Fuad. Bira me ya ew ê insihab be ya wê stranekê ji we re bîjê. Ke stranekê ji we re neko ew ê insihab be. Kerem ka. Bira wela em stran jêk durîn bes ser xatira we û melayê ziyade we yekê bîn ser çava. Ev dilê birîndar Ji xema têr nabî. Gelo ma tu nizanî? Derdê min gelek e û êşa min çek e. Dilo me lilo. Kes halê te nizanît. Gelek spas bira. İnşallah serkeftî bîn. Îda we hemû tek de pîrozî bêt. Her sal xêr û xweşî bêt û gelek spas. Gelek spas saeta te xweş birê min. Kerem ke kekê Mîsaq xelatê birayê min bideyê kekê min Fuad. Gelê xwişk û bira hûn zanin hûn gelek amade bûnin û ser sera û ser çava hatin. Belkî ev xelata beşdarbûyên me gelek bûn lê şansê vî ciwamêrî bû. Her car azar car pîrozî bi ser sera û ser çava hûn hatin. Ez dixwazim ji Xwedê temama hemû rojê tu eyd û xweşî bin. Saeta we hemû xweş. Hûn û kekê Tariq. Aha, min ji bîr kiriya. Min tiştek ji bîr kiriye hêja ye bête gotin. Xelat ew ew diravê hatiye ser axûberata 200 euro wê hatî. Xwedê xêra we hemûçka qebûl ketin, bo we hemûçka bi xêr binivîsitin ber derçka Şîxadî û Tawsî Melek el ziyaret. Xwedê xêra we hemûan qebûl biket. Û hûn û kekê Tariq niho cemaetê dibêjitin bo me mîraniyekî cîda lê bide. Hûn û kekê Tariq xoşî xoşî ev xoşî ne îşallah li derê malê hemû bin. Mar maleke Êzidiya ev xoşiya li derê malê hemû çika bin her çar parçê dinyayê. Kerem ke kekê min. Sê. Sê. Êk. Serçava Şiyar daxwazî strana dayê bi çavên Sêrwan e. Înşallah dibêjîn tiştê ku ji me were em ê xizmeta birayê xwe bikin û serçavan. Em ê no bendek du bendên qeşemê bêjîn ser daxwaziya Taybet diyariyê ji bo Babê Ziyad, Babê Selam û cemaetê wan û ji bo hemû hezir û guhdaran gelek spas. Ya wel qeşam Gula zozana bê qeşemê Kevaka serê serbana bê qeşam Niama mêrga welatê xerîb bûyê qeşam Axîn û ofîna ser dilê mîrekê ezîza bûyê weyla lewendeyî. Bê miradê. Deşta xerza zoza bi şewitê bi darfirê zayî. Heyata dilê min ê me got deşta xerza zozan bi şewitê darfirê zayî. Midî mîrekê Cizîra Bota hatine ser devê kaniya Cizîra Bota weyla mala min ê ber bejn û balîna qeşema kelho bûne rêz bi rêzayî. Weyla mala min ê bûne rêz bi rêzayî. Lawik çol ber qeşo sekinî gotî xey wêranê carî hege ne zehmetî te bê. Ne wextê çav û çav kildane ne wextê bisik û bisik berdane. Tu here ser devê kaniya Cizîra Bota. Yekî xwe bigire ji van mîreka ji mîrekê ezîza ji van çebil dirêje. Loş Ebdile Begê ji Paço Begê ji Bitirsal Begê ew berê kurmamê tê Êzdî şîr dane nîfikirina bajarê Stenbûlê ew ciwanmêr mimrûp oxira xwe çoyî. Silaveke taybet ji bo Tariq Şêxanî û ji bo hemû mêvan û dawetiye û ji bo mala Êzidiya li Offenbach Şemo Şingalê. Gelek spas. Silaveke taybet ji bo hemû xelkê Şingala wêran, Şingala birîndar. Silav û rêzên me bi wan û Îda hemû xwişk û birayên xwe yên ezîz pîroz dikin ji dil û can. Silav û rêz bo we hema. Qeşim dibêje ez vê ke nakim Ya wela xîresiz o ser mezin o ez vê ke nakim. Mamê Mîrza Babî Ziyad silav û rêzê wî û îda hemû Êzîdxanê pîroz dike di her çar parçên dinyayê. Taybet miletê hazir îda we hema pîroz bit ser zimanê bavê Ziyad. Silav û rêz. Her bijîn. Qeşem dibêje ez vê ke nakim. Ye welo xîre sizo ser mezin oz vê ke nakim. Ez esim xwar û tobe darim. Ez piştî kurmamê xwe kekê kil huswarên ji dê berî û dananî fikirna bajarê Stenbûlê ciwamêr mirov oxira xwe ço. Ez van zendê spî weke xiyarî li xewê şeva ji xurtê xerkê re ez balîf nakim. Ez vî singî kalî gewr ji xurtê xerkê re em xwe dêz venake. Ez ê rabim berê xwe nava bajarê Stenbûlê wezêr sira xwinkêr bisekinim. Ê bi xwedê min ehd û soz da ez navegirim heta burcê Elî lo erz û ala lo ji kon xirakê. Ax li wer qejay kulavê serî. Erê bavê guhdarê. Em ê bes dawetek mîranî bikin ne? Û êdî hêdî ma wala jî dibêjin dê. Mêvanên Bilîfêl her mêvanekî hatî ji dereke dûr bi xêr bê dû xwe taybet mêvanên hazir jî her kesekî hatî xêr bê gelek spas. Îro. Silav û rêz û xêratinê wê gerim û îda her kesekî amade bûyî li vê derê pîrozî diket. Ser û binên dîlanê îda her kesekî li vê derê amade bûyî bi xêr bên ser seran û ser çavan. Gelek spas. Êdî ji bo te nagirîm, te naynime bîra xwe. Destê xwe ji min berde, her kes serê rêya xwe. Li ser rûkê dinyayê min derd û kul pîr kişand. Lawo ma tu nizanî. Gelek dilê te êşan Yarê ma tu nizanî Gelek dilê te êşan Bes e bes e yara min Tu xayînî yara min Tu bêbextî yara min Tu dewînî yara min Bes e bes e bes e bes e yara min Tu xayînî yara min Tu bêbextî yara min Tu gawerî yara min. Oh bajêrê şêxan xweş e. Meskenê dost û yaray Xweş tê dengê bilbila Avê avêt rûbaray Bajêrê şêxan xweş e Meskenê bab û kalay Xweş tê dengê bilbilay Avê avêt rûbaray Şiyar ma tu nizanî Gelek dilên wê êşan Lawo ma tu nizanî Gelek dilên te êşan Bes e bes e yara min Tu xayînî yara min Tu bêbextî yara min Tu direvînî yara min Bes e bes e bes e bes e yara min Tu xayînî yara min Tu direvînî yara min Tu zalimî ha We diyar bozanî Hela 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 Her bijî her bijî seroyê delal e Serê dawetê cemaetê dest. Öyle. Sala ez mam hîviyê û zeriyê û zeriyê Çend sala ez mam hîviyê Navê zeriya min tîne Kirasê bejna wê şîne Ez ê zeriya min nas nake Yara min xwin şîrîn e. Çavê belay bejna ziray Çavê belay bejna ziray Li min helan dilo xinav Li min helan dilo xinav Li zêriyê li delalê Li zêrînê gulbarînê Li bi zêrî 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 Here li zêrî mala avabê Li bi zêrî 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 Here li zêrî mala avabê Hola hola hola. Li zêrînê bûne girî ey delalê tu negirî Tu ya min bûyî xelkê bêrî Tu ya min bûyî xelkê bêrî Li zêrînê li delalê Li zêrînê dey dey gulbarînê Li bi zêrî bi zêrî bi zêrî Here li zêrî mala bavê Li bi zêrî zêrî bi zêrî Here li hola. Strana Odîşo Hene. Hola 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 tavus meleke hola. هلا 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 برقش هلا. وي وي وي. أوه، هيوم عبدي جاه هيوم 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 برازو شر القليل يوم وهيوم عبدي شو هيوم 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 برازو شر القليل يوم. Şo Geriye qiyame kure Eyon berazo Şeşxana lire lire. Eyon emri şo Geriye qiyame kure Eyon berazo Şeşxana lire lire. Eyon عبدي شو عبدي شو ماما برازي ایون برازو شر خوش کر سر برازی. وهيوم عبدي شو عبدي شو ماما برازي ایون برازو.